چیروکا آرام و چیویکا بیچوک. لیگوندکی بیچوک کورکی بیناو آرام دیجا. Ev zarokekî dîlpak û baş bû. Her roj piştî dibistanê diçû ser çiyayê û li vir dirist. Rojekê dema aram li bîndarê sêvê rûniştî bû. Dengekî biçûk bihist. Ew li her derê nîherî û çivîkek biçûk dît ku ketibû erde. Aram bî dîlovanî çivik hîlda û got: Tu netirse, ez ê alîkariya te bikim. Ew çivîk bir mala xwe. Dayîka Aram ê baskê çivîkî pakîj kir û derman lê kir. Her roj Aram av û xwarin didawe. Bi çivîkê re diaxt û dibêje tu dê baş bibî, ez bawer dikim. Piştî çend hefteyan çivîk hêdî baş bû. Rojekê Aram ew bi ser çiyayê ku ew dîtibû. Çivîk demeke li çawen vî nîherî veke ku spasî dikir. Piştî vê basken xwe vekir û ber bi ezmanê şinfirî. Aram fehm kir ku hezkirin tene girtin nîne. Carînan hezkirin azad kirîne.